Muzîkê me bêguman cuda cuda ne. Nîzîkê hev de ne rihê wan, rîtmê wan cuda ne. Pêşiya her kesî em ê herin Mêrdînê, navçeya Midyadê. Îca em bêjin komeka wisa delal yê genca gîştiyê hevdû ku muzîkê lê dar dixin. Koma Erbanê ye. 10 kesan pêk tê. Navendek hatiye vekirinê. Wê navendê de jî ciwanê me hem hînê sinetekî dibin, hunerekî dibin hem jî debara xwe pê dikin. Xalis, siba te bi xêr be. Meriv haqwa gencan bîne cem hevdû ji xwe zor e yanî. Ji xwe pir zor e. Sedema sînordarkirina derketina derve ji hin zortir çêdibe. Elhamdülillah ku meriv bixwaze meriv pêşî her kesî her tiştî dikeve. Xalis siba te bi xêr be. Koma Erbanê. Nizam gelo Midya de ez bawer dikim stranên Suryanî têne gotinê, yên Erebî têne gotinê, yên Tirkî têne gotinê, ji xwe yê Kurdî têne gotinê. Ev kom tiştekî civandine li hevdu, kîngê hatin amadekirinê, piştê ku em bêjin vîrus xilas bibe, em ê wan li ku derê bivînin? Belê, birêz Huseyîn Eker sibeha bi xêr bê. Bi rastî em behsa Mêrdînê dikin, gelek hunerê wê destkariyê derdikevine pêşiya me, lê belê hunera muzîkê jî heye. Bi rastî înşallah bi riya TRT Kurdî em ê we jî derxine pêşiya hemberê welatiyên me. Bi rastî nihakê li navenda perwerdeya gel ev kom hatiye amadekirin û li vê dê jî ev ciwanên me yên Midyadê li vê dê kom dibin û ji bo nan gelan wekî bê şevbûyerka amade dikin wekî dîn di wekî dî di bernameya de va hunerê xwe derdixine pêş. Nihakê jî mamosteyên vê komê li cem me ya Tehsîn Erbîl gelo Ev kom çima ava kirin wê agahiya dê ma. Birêz Erbîl û bi xêr hatine weşana me. Em we jî pîroz kin ji bo ne xebateke helo. Gelo hûn ê çi me re bêjin ser xêrê bê. Siça razî bê. Ev koma ha koma ha qeytî ya. Em vê dirê em bi we gencan em eğitmiş dikin lo. Em tev dem lê dikin can em program çêd bin em derkine programa lê dikin lo. Wekî dî jî ev îmkana ku dan me qaymeqamê me Tekîn Dundar û îlçe eğitim müdürê me Abdulkadir Altay û heqê eğitim müdürê me Orhan Şasmaz em boya spas dikin. Evet, o qas. Baş em Aliya ve spas dikin. Birêz Hüseyin Eker vêce bêhtir em gotinê dirêj nekin em gotinê bidine Tuba Aktaş û koma wê ka gelo wê çi ji me re strana bêjin. Belê kerem kin. Ez ê kirê mîkrofonê kerem kin bêjin. Şevek nîve şeve dela digiran ya xewê da. Şevek nîve şeve dela digiran ya xewê da. Destê xwe da destê min la dibin ronya hivê da. Destê xwe da destê min la dibin ronya hivê da. Lo berde, lo berde, lao destê min berde, evînî bikul û derde, la lawo destê min berde, evînî bikul û derde, la lawo destê min berde. Min te dît bû li hewza gulan sibe nîvro êvaran. Te ez dîtim li hewza gulan sibe nîvro êvaran. Desta vê te gerdenê la hişin ketiye guharan. Desta vê te gerdenê la hişin ketiye guharan. Lo berde, lo berde, lao destê min berde, evînî bikul û derde, la lao destê min berde, evînî bikul û derde, la lao destê min berde. Dibêjin gul nexweş e, wey gul ez bimrim. Dibêjin gul nexweş e, wey gul ez bimrim. Çi bikim bextim reş e, wey gul wey gul wey gulî zar. Derdim yek bû bûne 100,000, ez ji vî canê xwe bûme bêzar. Derdim yek bû te kir 100,000, ez ji vî canê xwe bûme bêzar. Gula min gula zere, wey. 1000 Ez ji vî canê xwe bûme bêzar. Derdêm yek bû te kir 100,000 Ez ji vî canê xwe bûme bêzar. Gula min bê evîn e, wey gul evîn e. Gula min bê evîn e, wey gul evîn e. Ez bûm mem, ew bû zîn e, wey gul, wey gul, wey gulîzar. Derdêm yek bû, bûne 100,000 Ez ji vî canê xwe bûme bêzar. Derdêm yek bû, te kir 100,000 Ez ji vî canê xwe bûme bêzar. Malam bar kirine lê, çûne waran lê, dîne lê, dîne lê, dînara min. Goşte me xwarin lê, mişk û mara lê, keçe lê, dîne lê, dînara min. Ez sêwî me lolo, berdesta me lo, hevalo, hevalo, hevalê min. Ez birîndarim lolo, bêxwedî me lo, delalo, delalo, delalê min. Malam bar kir lê lê, koç birê ket lê, dîne lê, dîne lê, dînara min. Goşte me xwarin lê, mişk û mara lê, hevalê, hevalê, hevala min. Ez sêwî me lolo, berdesta me lo, hevalo, hevalo, hevalê min. Ez birîndarim lolo, bêxwedî me lo, delalo, delalo, delalê min. Siheta we xweş, destê we sax bê. Ser çava hûn hatin. Hûn karin çi bêjin ji bona vê koma ku we ava kirê û hal û dengê xwe hûn bilind dikin weke bê bajarên dîrokî bajarên Midyadê? Em gelkî wilo pê kêf xweş bûn bi hatina we. Em dixwazin ku hûn her car werin û em wilo bêjin gotinan û her daîm hûn di xweşiyê û kêfiyê de bin. Baş e, mala we va em spas dikin. Çava hûn hatin. Spas. Birêz Huseyîn Eker îro em li navenda perwerdeya gel bûn û koma erbanê stranine zehf xweş me re gotin bi erbanê em dibê mala we ava em spas dikin dîsa gotinê bidin navendê. Gelek spas Xalis ji bo te û ji bo koma erbanê. Gote çi? Gote me em gelek kêfxweş bûn ku werin hûn her tim werin. Tenê bêjin werin em ê ji werin yani. Me jî ji we hez kir. Ev midyat bû. Kesên li hêla Cizîra Botan in li wê hêle.